Belê Brûsk wek te jî pênase kir li Tirkiye rêjeyan ya nirxên gelek tiştan her carê zêde dibe. Her wiha dezgeya lêkolînan ya aboriyan Tirkiye TUIK ew e ragihand ev rûke ku meha Sibatê rêjeya enflasyonê 2.27 zêde bûye. Bi giştiyên salane em dikarin bêjin ku 39% zêdetir nirxê tiştan zêde bûye. Bi rastî gelek caran lêkolînan ya TUIKê ew e ji ber ku palpiştiyan hikûmetê dike, em dibînin ku rêjeyê bi awayekî asanî, bi awayekî rastî belav nake. Ji hinek lêkolînên kompaniyê din hene, ew rêjeya ku TUIK radigihîne û du qatê wê zêdetir em dibînin ku li ew kompaniyan radigihînin. Her wiha li bazarê, li piyasa dema meriv digere diçe kolan û kada û her wiha danûsandin û xwarin û vexwarin, îcar û kahrabe û telefon û her tiştên Tirkiya her mah diçe her meh zêdetir dibe û nirxê wî jî gelek zêde dibe. Beramberê wî jî pereyên Tirkiyê gelek gelek kêm dibe. Wek ku yanî em karin bêjin kesekî monçexur be bi yek monçeyekî nikare malekî ku mêr û jin û du mindalê wan hebin êdî nikare ku bi yek monçeyekî jiyana xwe bidomîne. Niha li ser vê babetê mêvanekî me ye ku bi xwe jî hem aborînas e û hem jî di karê tacirî de ew jî birêvebir e. Kekê Serdar Ayet xêratî weşana me. Sağ spas. Îro Tirkiye TÜİK ragihand ku enflasyon 2.27 zêde bûye û her wiha her carê jî hejmarên TÜİKê û wê NRê hevdu nagirin. Tu jî wek ku tacirekî wekî em bêjin karkerekî û her wiha rêvebirekî yê jûra bazirganiyê jî li gor te van enflasyona çawa ne? Bi rastî danûstendina Tirkiyeyê gelek zehmetî çêbû. Lê bawerim pêşerojê de ev hinkî daha rehet be. Lê anha aborî alî gel da gelek tengasiyê daye û danûstendin hin dike milet nikare hindira bi jiyana xwe berdewam bike. Tiştê ku distîne Meaşê ku ew dê digihê wî bi kêr nayê. Ji bo wî qasî zehmetî ye. Vê pointa jî weka te anî ziman du point ne bawerim pênc şeş point zêdetir e lê feqet hikûmet bi wî warî dan kê bindest dike. Bindest dike bi rastî bawerim ev ê pêşerojê de hêdî hêdî ev Tirkiye xwe top bike. Hem ku tu jî ji ber ku karê zêringerî dikî û niha karê geştiyarî jî dikî, di karê zêringerî de bandora em bêjin enflasyonê çawa ye? Ê bi rastî zêringeriyê de nêzîkî vî sala çûyîn de 50% nêzîkî bihabûn çêbû. Li hemû dinyayê çêbû. Lê feqet Tirkiye 50% çêbû. Ew gelek jê nikarin dira milet zêr bistîne danûstendin bike ser alî zêrê da. Bi rastî giranî indira millet giştiye zîva. Yani bi zîv eleqedar dibe. Ji bo wî aborînkî Tirkiye da ev ê pêşeroj da heya ve ve vênkî zehmetî ev e. Belê. Wek hinek berê jî min got tu karê geştyarî jî dikî. Niha otelekî jî heye û karê rêveberî otelê jî dikî. Karê geştyarî di vî enflasyonê çawa ber xwe dide? Bi rastî tijebûna me ya geştyariya ku otelên da ev ê ku li dewelê dinyayê dihatin Anha li Ewropayê jî li Amerîkayê jî û Tirkiye biha bûye goranî van dewela. Tirkiye pir biha bû yanî Yunanistan sala çûyîn gelek kes êndira nayên Tirkiye diçin Yunanistanê daha erzan e. Tirkiye ji bo wî warî da gelek biha bû lazimekî vî geştyariya ku pêşerojê de bi kêr nê ev ê zehmetî be. Belê. Her wek rêjeya ku mesrefê we jî dibin ne ku tenê bi te yanî gelek kesê ku kirekaran wan hene karmendên wan hene mesrefê wan zêde dibin çawa karin ber xwe bidin? Bi rastî berê de ku me alî aboriyê de perê xwe hinkî zexmiyata me hebû. Em ana bi wî subvanfe dikin yanê bi îngilîzî dibin bi ewk dikin yanê em cêva xwe de didin. Em bêjin wisa daha rast e. Lê lazim e kî îşê xwe jî berdewam bikin. Bi wî zehmetiyê em bi rastî berxwe didin. Belê. Enflasyon çiqa bandorê li we li karê we dike? Yani weke ku anî ziman 50% sala çûyîn zehmetî da me. Îsal em ê pêşerojê de mêzekin yani weke ku hikûmet tîne ziman divê em ê viya zehmetiyê em ê hêdê hêdî kêm bikin. Bi wî baweriyê em bi rastî hindik tişta dixwazin pêşerojê de were pêşiya me. Lê feqet aniha wisa xuya dike ki zivistan jî heye alî hem enerjiyê da hem alî doğal gazê da hem jî tiştê wihan da ev gelek bihabûn heye ana elektrîkê da. Evan rojên dawî de çareseriya demokratîk û herwiha ku bi serokên PKK jî bangê çek ve rawestan nekir. Gelo li gor nêrîna te wê di pêşerojê de li aboriya Tirkiyeyê bandor bike? Bi rastî alî şer da gelek Tirkiye zehmetî bû ji bo wî. Alî aboriyê da sedî texmîn dikim 25 sî wî di şer da aboriya xwe ew dike dihelan. Lê ana ku PKK jî û Abdullah Öcalan jî Sayın Devlet Bahçelî jî Sayın Abdullah Öcalan ev dinê kesê dinê jî tev ketin vî meselê. Bi rastî ser Sayın Erdogan eger vî mesela kêr bîne ev ê alî aboriyê da jî ev ê pêşa me ve ve bawerim. Yani hêvî me ji alî aboriyê ji wezîrên darayî û wezîrên xazîne heye ku Evî bar giranî û enflasyonê kêm bike ne wisa? Ev bi rastî wisa ye. Bi rastî Mehmet Beg eger ser ewk bike xebatkî baş bike pêşerojê de vê vî zehmetiya ji holê rabe. Belê. Gelek spas bo. Zor spas sağ bin ser şevatin. Belê Brûsk wek te jî bihîst birêz Serdar Ay bi xwe jî hem zêrînger e hem rêveberê hotêlek ye û herwiha bûsînismenên ku li Bakurê Kurdistanê Ew jî bi xwe dibe ku yanî ew ragihandina ya TÜİKê di civakê de rêje ji wî zêdetir e. Dibe ku du qat sê qat jî zêdetir be.